دنێرینە من دێ ئەو زلامێ گۆ لە ژنا خۆ خینێ یان ژێ گوتنێ نەباژێر بێژێ ئەو نەت زلامە. زلامێ حەری پیرۆز ئەو زلامێ گۆ حرمەتاویش خانماویر هەیە هەروەها ژنجی. بەری چەند ساڵان مەبیست گۆ هونەرمەند ڕۆنیجان لە خانما خۆ خستیە و بە کێرا چویێ دێ ji ber vê yekê ket zindanê. Bi rastî wê çaxê hozan Ronîcan li ber çavê min reş bû. Lê piştî 8 salan gava ku ji zindanê derket, vîdyok çêkir û got ez lêborîna xwe ji gelê xwe dixwazim li ser got min şaştî kir. Neda xuyakirin şaştî çi bû lê ew pirsgirêka wî bû. Bi rastî piştî vê vîdyoyê hozan Ronîcan li ber çavê min gelekî mezin bû. Me bêhtir jî hez kir ji ber got tiştekî pîroz e gava ku însan mirov kêmanîkê dike, şaştîkê dike û lêborîna xwe dixwaze. Taybet gava ku lêborîna xwe li ser raya giştî dixwaze ser sosyal medya dibêje ev kêmanî şaştiyan bû. Wisa mirov pêş dikevin, wisa mirov mezin dibin. Hozan Ronîcan tu bi xêr hatî di nava gelê xwe de, di cihê pîrozbahiyê ye û ez bawerim tu hunermendek hêja yê, kêfxweşin û dilşan e got dîsa tu di nav me de yê û hêvîdarin got em di demê pêş de serkeftinên mezin di jiyana te bibînin. Silav û rêzê rêzan şêxo ji bo te ji bo hemû gelê me.